Slav rez otomobile zeneja pişti demek dirêj em 10 sal pêş berî we ne. Îro em kune îro em li pişt zinarê li ser ya barmanın. Hêvî dikim hûn başin, em jî başin, em bi sezoneke nû û dînamîk 10 sal pêş berî we ne. Em ê gelek modelên xweşik yê cuda yê ku nû hatine makyajkirin em ê nîşanî we bidin. Îro mêvana me Corolla'ya, Toyota'ya ye, werin em hevre vê modela xweşik naz bikin. Otomobile zeneja wek hûn zanin Toyota markeke Japoniye û ji 1937 vir ve otomobîlan hildiberîne markeke gelekî girîng e. Ev model taybetiyeke gelekî girîng e di dinyayê de di hekmê 40 salî de modela herî zêde hatiye firotin nêzîkî hema 40 milyon zêdetir ev model li cîhanê hatiye firotin. Çima ew qes hatiye firotin? Çima em bêjin Toyota ew qes di rewacê de ew qes hatiye firotin? Krîter ev e ji bo ku markeyeke zêde bê firotin yani cîhanê de ya küresel ya global de divê hûn pêşiyê markeya xwe ya ji modelê xwe nîşanî ya ji pêşkêşî piyasaya Amerîkayê bikin. Ev model jî ber ku pêşkêşî piyasaya Amerîka kirî û dayê hezkirin ev model zêde tê firotin li dinyayê de ev model jî wekû me got ango modela herî zêde dinyayê hatiye firotin. Niha jî em ê behsa şikr û şemalê wê bikin. Pêşiya wek hûn zanin ev logoya wê êdî û ev kromên wê û di ser wê jî piyano bilek wek bûyî wek logoyek wê û pêşiya wê ya beriya xwe ev nifşa duwazdemîne ku hatiye guhertin di hekmê 40 salî de gelek modelên wê bi vî awayî nifş bi nifş derketin. Sadey ev xetê ser wê hinekî wê xurt nîşan dide û ev ji bo babirê ji bo hêzaba neşkînin lê vaya nequle vê qul bûne ev farên mijîne û yên jor neledin ez bawerim yên normalin û ev serradeya wê jî wek ew ê dizanin wek logoya wê dizanin. Pêşiya wê wilo pêk tê niha jî derbasî kêleka wê bibin. Nav jî kêleka wê in pêşiya jantên wê bidin nîşan. Janta wê 16 înçe gelek baş e ev hûrgiliyên wê normalin ji ber ku 16 ji bo suspansiyona wê gelek baş e ev model. Vê modelê tiştek wê hicê hez nakim ku ne li gorî şert û merc erdnîgariya vî welatî yani Bakurê taybetî binê wê pir nizim e hinekî hatiye bilindkirin lê dîsa jî ez ji ber vê taybetiya wê ez xwe bijarteyekê nabînim vê modelê di sê hevkulê suartên binê wê li erdê dikevin û divên pêşiya wê jî van dera xeritîne ji ber ku binê wê gelekî nizim e ev jî taybetiyekî gelekî neyînî ye. Hema em tên vir neynikê wê yê cotî tên girtin bi vî awayî û tên hûn digirin lê cama wê bi xwe nayê girtin ev jî taybetiyeke neyînî ye xwezî wilo bûna bi van dere sinyalên wê hene. Evan destikên wê derî jî xwezî wek yê bi sinyalan bûne jî sensora bûna ku wilo destê xwe te bidane vebûna û vatana girtin wê hinekî din model berçavê temaşevanan yani ji berçavê müşteriyên xwe xweştir bibûna. Dawiya wê yê camê wê dawî yê otomatîk tên bûn reş dibin û van kromên ser wê modelê hinekî din xurt nîşan dide, sportîk nîşan dide. Li gorî ya beriya xwe me got veya ya hefta nifşê duwazdemîn e ya beriya xwe yazdemîn zêde tişna hatiye guhertin lê dîsa jî makyajê hatiye guhertin. Niha jî em bên
dawiya wê ev stopên wê dawî sor bana spîne gelekî xweşikin. Ev kromên urguliyên wê û navê modelê li vir hatiye nivîsîn gelek baş e û reflektörê wê jî li vir in û em bên dawiya wê vekin navê helbet logoya wê jî li vir e dawiya wê ya klasîk bi vî awayî ye. Taybetiyeke modelên Japonî hene ku kilîta bagaj ji vir ve nave ji nîvekê ji kêleka wê vedibe. Bi vî şeklî, bi vî awayî kamera wê jî da dawî vir em ê nîşan bidin. 470 û 1 litreyê gorî rakîbên xwe helbet gorî nifşa beriya xwe 20 litre hatiye zêdekirin. Lê dîsa jî li gorî rakîbê xwe kêm dimîne. Em hinderê wê temaşa bikin li vir qenceyekê ye. Sadeyî wekî din aparat wan tune ji bo tişta tê dalxîn ya jî girî. Di binî de stebreyê tuneyê xwediyê wê tûp avêtiye ser. Ev jî tiştekî modelek sıfırê wê tûp avêtiye ser. Elbet tercîha wî ye. Nacî em derbasî hinderê wê dawiyayê bibin. Nacî em dawiya wê ne? Me mifteya wê nîşan neda mifteya wê vî awayî wekî Peugeot'yê normal e bi elemyon hatiye xizmandin. Em ji deriyê wê dest pê bikin. Deriyê wê keresteyê ku hatine bikaranîn hemû hişkin pêşiye jî hişkin em ê nîşanî bidin. Elemyon hatiye bikaranîn ne kromin. Li vir paçekî bê kalîte hatiye bikaranîn û li vir jî dikarin van şûşê biçûk li vir rehetî cê bikin. Çeş û pelorê wê hene dengê wê normal ne xerab e. Nacî ji mesafeya aks dibêjin ku dirêjbûna vir û vir nîşan dide. Padangan pêşî gora min hatiye ez metro 75 santimin li gora min hatiye nivîsin. Ne nivîsîn ve bore hatiye çêkirin amadekirin mesafe vir baş e. Lê serê min li gorî ku ye sarofa wê heyî ku li bijarteyan yani opsyonan de heyî jî dîsa jî yekî ji min dirêjtir ve dibe ku serî wî li vir kem ne rehet e. û bergeha kêleka min hinekî ne tam rehet e hinekî fetsandî mesela an ji vir dest pê dike ku ev jî taybetiyek e neyînî ye li vir piştekên wê hene destekên wê li vir ji bo qenca ji bo çekmekan heye li vir bêrikên wê tune ye paldankên wê vir gelin perî rehetin lê kumaşê ku li vir qedex kumaşê bê kalîte hatiye bikaranîn vê qedexdan cê qedexan hene gelekî pire hene jî li vir ez bawerim nare evê beşek nare bagajê li vir taybetiyayê ku baş tünela şaf wî tune ye li vir hewadankên wê ji bo klîmayê heye wî taybetiyek gelek baş e Arkeşê li vir bêrîk heye li vir tune ye û ew ê wê jî hindir jî gelek ê manuelin gelek wanî kevinin ev ampulê wê yî hindir sade ne ji pêşiya wê dawiyayê gulotê xuya kirin li gorî segmenta C'yê jî dawiyayê ne xerab e lê mêvî dikir ku baştir bûna kalîteyê baştir bûna kokpîta wê bi vî awayî xuya dike pêşiyê de dawî pêşiyê de nihacî em derbasî kokpîta wê bibin. Nacî em li pêşiyayên kokpîta wê berî ku em derbasî kokpîta wê bibin keresteyên ku deriyê wê hatiye bikaranîn nîşan bidin. Vakum dawî ji got pêşiyê jî gelekî hişkin elemyon hatiye bikaranîn ne kromin ew jî malzeme dikujin li vir kromik heye li vir kumaşek wek dawiyê jî bê kalîte hatiye bikaranîn û camê wê derbekê de vedibin tên girtin li vir bêrîka wê bi vî awayî tiştekî dikarin têxinî û li vir şûşeyekî vanê biçûk dikarin têxinî û li vir japelorê wê hene padankên wê manuelin tenê taybetiyek wê heye li vir şaşbin tu ji bo ev piştekên wê baştir bike û taybetiyek din jî yê Japonan ku kapaxa benzînê vî awayî vedibe divê ew dike vedike û bagaj jî vir vedibe ji xwe nacî em bên kokpîta wê li vir ber ku ew avêdî ser tûp
Aveti ser veya liver kıstiye, dur aveti ser. Liver keresteyin kuatiye bkarani, vak liver jî heşke, le êjor gelekî nermin, gelekî xweşnata liver vak ewa bkarani, vak çermin bkarani le ne çermin, ê sunîn plastikin. Nam direksiyona ve ne? Direksiyona ve li gorî nifşên berê jî zêde nehatiye guhertin, gorî min pir mezin e veya taybetiyekê neyînî ye. Ben gerek sade ne, ev dugmeyên ser wê. Kadrana ve nîv dijital e, merîv dikare bibêje. Zêde taybetiyê lüks jê hêvî nekin, normal sadeyê. Em bên ser a nîvekê yani a ortê jî 8 inçe, ev ya 7 inçe. Yani normale grafikên wê wek van telefonên berê tuşçî em bêjin wek wan in. Hereketên wê destaniya wê baş e, ne xerab e. Hinekî wilo belokê xuya dike ya min ne baş e wek ev bergehê şoför ajovan hinekî tek dike, hinekî li cê bûna, li xwarê bûna, baştir bûna. Klimayên wê normal cotî ne û manuel in. Ev manuel baştir in yani fizîkî ango. Divir demam tem konsola nîvekê jî divir bê kablo şarj heye, lê veya de tin heye, hibrid de heye, paketê jo de heye. Divir taybetiye ve sê evê wê hene, model wê ajotinê hene. Sport heye, normal heye, eco heye. Ev jî acêbe ku divê me behsa motora bikin, ew kayê nîne heye. Ango turboya wê nîne a avê, atmosferîk motora wê. Otomatik e, frêna desta heye û auto hold heye û ve jî ESP pêşî heye. USB yek tenê li vir heye, ev jî balkêş e. Karê Japonan acêb e. Piyano bilekeye û elemyon heye wek eş û şembanî xweş bû. Vêya dikarin wêra xwe eyyar bike. Ez min cê du qedehan heye li vir. û li vir jî cêyekê ew heye, fire heye û li vir şoket heye û cê USB jî li vir heye û jî balkêş e. Vê dexla wê binerin. Dexla wê normal hemberê kumaş tune ye ama plastik birçok jî ama ev me nîşan da bû ev gelekî nerm gelek xweş berê ji vir pêv normal heşke segmenta C'ye û ev elemyon û piyano bilek vir dewam dikin. Ev kokpîta wê gelek hatiye guhertin, kêfa mijarte û xwezî avan vê tableta pêşî û kadrana ew ê jî hinekî din hata nûjenkirin, hinekî din lüks bûne, gelek xweş bûne. Niha padankê wê me behs kir, tiştekî pêşî ku em behs bikin ji vana nênikê wê hundir hene, led tune hene, tu em bêjin şirindaq yan jî empûl nînin. Li vir jî ji xwe yewê manuel hene, empûlê wê manuel. ASUS heye a acil e, rewşekî acil de, dênek em qeza bikin, dikarin pêl bikin veya wê bên alîkariya we. Na em derbasî tiştek ma ku mecbîr dikin dikarin bibêjin, binivîsin, em derbasî ajotinayê bin. Em behsa motorayê bikin, yek şeş motoru, 132 belgîrî û 159 tork. Torka wê kêm e. Pişteka wê turbo tune ye, ev jî taybetiyek gelek neyînî ye. Vê modelê nav bajar de xweş dikare bikarbîn, lê derveyî bajar de riya rast de hêza wê sureta wê zêde jê hêvî nekin. Elbette li gora ya beriya xwe, nifşa beriya xwe em şanzımana wê CVT hatiye guhertin, hatiye başkirin û motora wê jî hatiye başkirin bêguman. Di kêm dişewitîne a hîbrid de kêmtir dişewitîne. Ev motor
جهاز بر اتمسفریکه گو توربویا و تنهی پشتکا و توربو تنهی اوجی وقت ما گفت تایبتیه که گلکی لینیه جو ایکو سرعت ادخوازن و مدل جبوان هم تکارم ببیجن که نابه تایبتیه وی هم بیجن سسپانسیون وی باشه یه ارینی که هم ببیجن 16 اینچ جانتین وی هنه که امجی تایبتیه که جبو کنفوری گلک باشه صرفا و تنهی ما گفت د سری د حیان ها نفشا دوازمینه که تویوتا د تو مدل خود او که بکار ناینه صرف بکار ناینه چما بکار ناینه جبر که صرف جام جبو سپانسونی نباشه دنگ دردخه د لید ویا دا وقت بجارته که خستی اوجی عجیبه امش صرف حزکن کردین باکوجی باشوجی روجاوا روجلازی تمامی ما مش صرف حزکن بلکه لوکسه و اندره برگه‌های خورده که جبر کوکیتاوی در دوره تاریخ صرف هبونه و اینه کدن بهنا مريض اندره فرح ببونه و خوش ببونه تشته که همه از بیجم وکیدن شواتاوی در ناو واجار در وقتی که هیبرید به مگود باشتره گلکی تصارف اید که چاواد خبت هیبرید مد اکتاویا دجی گوته بو اما هم بیجن کاش ده بیلد که فرینه او خوی نکوت تیخ فیش دجیران او بکه شارج بکه اویان نولوی نبوی آباییه دما انا بولو برجه دارن میگه مثلا فرینه یا جنال سر فرینه و او خوی جیرانی شارج دکه تایبتی گلکی باشه گود مدلین مدلین صفر ده گیشات بکارتینن وقت ما گفت اتمسفریک موتور تایبتی گویدن گرینگ از بیجم از خلاص بکم زیده نخوازم دریج بکم گرک تایبتی وان خصوصیتی وان هنه نمات بیل دکه کازی زوبزو دوره خواه اوناک یعنی دوره وی زیده یه بله سرعتا وی کیمه لگوری یک توربو افجی کیماسیه کوی گلک مزنه یعنی با وی کیماسیه جی yani modelek bijartaya kulu bişi ticari şkoy Toyota Corolla nebuye bijartaya min ku ez evi bikrim sej tercihe un zanedeki yekuji hazbikin hane geleki magot dünyaya da model her izede hatiye frotin lel gori şart u merca ernigari u psikolojiya ve tek bahartin bi avayit şek mecbir kirin un karin bin birame em nahar zinarê ne ber bi Mêrdînê ve derin ez û kameramavانê xwe Erdal nihal piş min e em xatir we dixwazin bi mînxweşiyê de hertin bextewar bin û beecibînin û parve bikin û lêviya vîdeo modelên lükstir bin bi xatirê we